Cada şêstmêtirî ya bajêrê Dihukê Selam Balayî digel we de ye. Ji bo di yekem roja qedexeya hatinoçûnê de li vî bajêrî bizanîn welatî çend pêgiriyê pê dikin. Bo pitir pêzanînan ji rêveberiya hatinoçûna parêzgeha Dihukê Muqedim Azad Taha digel me de ye. Li dîv biryara Wezareta Navxwe ku şeş roj hatine dan ku qedexe hatoçê bête çespandin li seranserî Herêma Kurdistanê. Rêveberiya Polîsên Trafîkên Parêzgeha Dûkê ji vê biryarê bêbar nebûye. Pitir ji 1500 karmendên hatoçê kevtine di amadebaşiyê de. Nav senterê şarê Dihokê 25 zalgeha bi xwe ve digirtin. Zêdebarî tîmên gerok di erkê emê dar de ne. Polîsên trafîkê bi tenê kar nakin, belku mil bi milê hemî polîsên giştî û dam û dezgahên din îmnehiya ku asayîşî kar dikin pêxeme seqamgîriya parêzgeha Dihokê. Di layekê dî axiftina xwe de Azad Taha amaje kire cudahiya vê qedexeyê ji yên berî nûke. Çunke di vê qedexeyê de nexweşên hilgirê varûsê koronayê pitir in. Dox niha aloztir e wekû caran em bêjîn. Çunke berî niha qedexe hebûye û halet jî nebûye. Belam niha haletên tomarkirî hebûne. Bi rastî jî xelkê parêzgeha Dûkê zêdebarî hebûna ku em bêjin van zalgehên gerû gelek babendî û pêgirî bi rênimaya dikin. Hîn ku ji dibînîm dîmena dibînin li pişt me. Ke niha nêzîk nîvro ye hêjta cimûcolek wesa nehatiye kirinê. Asankarî lijna operasyonê hêjta nehatîne dan ku hindek curê trompêla hebit hindeka nebitin. Çimkî qedexe ya bi temametî ye û çi pê nebitin em hemî pêk ve kar dikin. Hêla germa trafîkî 180 amade baş de. Me nebit çi bûyere ku nexweşiyek û tenduristiyek têkçûn hebîtin. Xelkê me harîkarî yektir bin. Çimkî me gotî vayrûsê korona kesê naniyasitin, rehmê bi kesê jî nabitin.